Wezareta Perwerdehiyê ya Tirkiyeyê ji bo rêveberiyên perwerdehiyê yên gel yên bajaran bernameyeke nû rê kir. Di çarçoveya bernameyê de dê fêrgehên kurmancî û zazakî werin vekirin. Zarokên temen 10 salî û jortir dikarin serî li fêrgehan bidin. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî got ew ne li dijî vê gavê ne. Lê divê bê zanîn ku tenê bi gavên bi vî rengî jî pirsgirêka zimanê Kurdî çareser nabe. Ev tiştê wilo hebkî dibe kozmetîk jî ha. Yanî heger bi rastî niyeta wa di pirsa zimanê Kurdî de cidî be û dewlet dewlet û ya jî wezareta perwerdê bixwaze bi rastî hezkirina zimanê Kurdî û mafê zimanê Kurdî pêş ve bikevin, tiştê ku em ji wa dixwazin, em dibêjin bera zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê. Yanî di vir de kar bikin. Ev tiştê dijî ser çava ahlan we sahlan xem nakê dewam bikin û wê demekê belkî karibin bi vî hawayî tiştin gavin biçûçik ya hinek em bêjin ji ku de em sempatî û antîpatiyê biçûçik li cem hinek însana pêde bikin lê ev pirsa zimanê Kurdî çareser nake. Li gorî bernameyê ji bo ku pol bê vekirin û perwerdehî bê dayîn divê herî kêm 12 xwendekar serî li fêrgehan bidin. Her dîsa derçûyên beşên wêje û zimanê Kurdî jî dikarin ji bo ku bibin mamoste serî li rêveberiyên perwerdehiya gel bidin. Berdevkê Hereketa Zimanê Kurdî Bariş Celalî got, pirsgirêkên zimanê Kurdî bi yasayê neyên çareserkirin, bi perwerdehiya demkî ya li fêrgehan jî nayê çareserkirin. Çareserî ev e, divê mijara zimîn yanî taybet zimanê Kurdî li Tirkiyeyê yek bibe zimanê fermî, du di makezagona Tirkiyeyê de cî bigire. Yani ev di şertên sereke ne. Ji bilî vê ji xwe mesela zimanê Kurdî çareser nabe. Wek hereketa zimanê Kurdî ji xwe ji armanc û daxwaz û xebatê me jî li ser vê esasî ne. Bi giştî jî refleks û berteka Kurdên Bakur ev e. Mijar û kêşeya ziman heger bi aveyekî yasayî çareser nebe, ew ê din ê gavavîtinê talûqkirinê ne. Dê du astên fêrgehê hebin, dê yek 120 demjimêr ya din jî 150 demjimêr be. Piştî ku beşdaran fêrgeh temam kirin dê şehadatnameyê werbigirin. Plana fêrgehên zimanê Kurdî ji sala 2014 ve heye, lê ji ber aloziyan dest pê nekiribû. Rêveberên sazî û rêxistinên zimanê Kurdî dibêjin, ji bo ku 25 sih milyon Kurd fêrî zimanê xwe bibin, divê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.